Silav dem baş. Hûn bi xêr hatin. Ez îro bi boyaxa zeytê portreyek çêkim ew wêne yê ku min çêkiriye niha ez ji destpêkê ve heya dawiyê çawa çêdikim bi pêvajoya wî ez ê ji we re bêjim. Ez di destpêk de ewilê rengên xwe diyar dikim ji bo vî portreyê çi reng lazim in min wan derxist ez niha ji we re bêjim wan rengan. Di destpêk de rengê laşê derxînim ji bo ev renga vekiriye laşê de yê herî vekirî min rengê spî û zer û piçekî jê sor tevlî hev kir dema wan bi hevdû re wisa tevlî hev dikin rengekî wiha derdikeve. Renga di navbera vekirî û girtiyê de dîsa zer, siyena û piçekî jî alîzarên wisa em tevlî hev dikin rengekî wiha derdikeve ji bo ku di navbera girtî û vekirî de. Ev renga yê herî dawî jî ultramarîn û qehweyî xist û tevlî hev kir ji bo siya portreyê. Niha em dest pê bikin ewilî ez ji çav ve dest pê dikim. Her wiha hûn di vê destpêkê de geso jî ji tuvalê re veravêtin yanî astara tuvalê ye. Ji ber ku heke tuval bi tenê rengê spî bimîne ew çaxê rengên xwe tam nagire lê heke hûn geso ser ve bavêjin Ji rengê ji serê ve heya binê ew çaxê rengên ku hûn ser tuvalê derbas dibin wê xwe baş digire. Heke gesoya we tune bê jî û şûna wî hûn dikarin bi rengekî vekirî û terebentinê tevlî hev bikin û sar ser tuvalê derbas bikin heya ku rengê spî hemû ser ve diçe. Ji bo çavê jî çend detay henin wek mînak divê derdora gilovera çavê de ew ê ciyê spî Ne spiya xam be, divê rengê spî û ultramarîn yê gelekî hindik ultramarîn tevlihev bikin wekî rengekî hinekî dişibî gewrê û dixinê û sînora aliyê çavê jî piçekî sor sor û spî piçekî tevlihev dikin û wan dixinê. Ji xwe hûn bi xwe li çavê xwe temaşe bikin hûn dibînin ku ew tam Ne spî ye û wekî rengê şîn û spî tevlihevî ye û wî çêdikin û hinekî ew ê sînora çavê de jî rengê sor dixin. Ez ji bo çêkirina çavê firçeyên zirav û tenik bi kar tînim. Ji ber ku li gorî min divê detay detayan de wisa zêde li ser ve çêbikim. Xebatên di boyaxa zeytê de baldarî jî gelekî pêwîst e ji ber ku bi taybetî jî ew xêzên ku me di destpêkê de ji bo taslakê çêkiriye divê em li ser wan baldar bibin gava em derdora wî de boyax çêdikin wan xêzan hewl bidin ku tune nekin ji ber wî jî divê bi baldarî em çêbikin lê avantajekî yê boyaxa zeytê jî ew e ku Şile, ji bo ku şile jî tu gava kêmasiyek xeletiyek çêbikî ew çaxê tu dikarî dîsa li ser bisekinî durist bikî. Lê di wî alî di wî navber de jî divê tu xêzên xwe re bi baldarî tevbigerî. Ez ewilî ji rengên girtî ve dest pê dikim. Piştî ku rengên girtî ser ve çêdikim dûv re rengên vekirî dixim lê rengên vekirî li ser girtî ve derbas nakim. Hema di navbera ew du rengan yanî yê vekirî û girtî ve ji bo ku em nerm bikin piçekî ji firçeyê ve wisa dixim nav hevdu lê hema ortayê ve wisa dikim. Min di portreyê de ciyên aliyê sî û aliyên ronayî min bi xêzan piçekî diyar kiriye bi taybetî jî aliyê pozê wisa kiriye. Di pozê de ji xwe tim di ortayê ve rengê vekiriye yanî ronayiyek li ser wê heye lê derdorê de siyên aliyê pozê û aliyê çavê dikevin ser dora pozê loma sî henin. Ji bo aliyê pozê min kîjan rengan bi kar anî qehweyî yanî raw amber heye ew qehweyî û piçek jî alî zarî min wan tevlihev kir û piçek jî spî xistiyê. Wisa hinekî sor rengê sor çêdike. Lê min sor nexiste. Şûna sorê min alîzarî min çêkiriye. Ji bo rengê lêvê jî sor, zer û siyena tev li hev dikim. Paşê piçekî jî spî dixine navê ji bo ku vebibe. Ji bo rengê lêvê jî divê hûn rengên zer, siyena û sor tevlî hevî bikin. Her wiha rengê spî jî dixine navê ji bo ku piçekî vekirîtir bibe. Her wiha ji bo ronayiya li ser lêvê divê wan bi firçeyên xwe ewilî xêzên wan dikarin diyar bikin. Ji ber ku gava wan lêvê boyax dikin û li ser rengê spî derbas bikin wekî ji bo siya wî tam diyar nabe. Lê heke wan rengê lêvê ewilî çêbikin dûvra wan rengên ronayiya wî boyax bikin ew çaxê çêtir dibe. Beriya ku ez derbasê rengê porê nebibim min got ez ewilî derdora portreyê xêz bikim. Ji bo derdora wî portreyê jî min got ez rengekî girtî çêbikim wekî kesk û qehweyî min tevlî hevî kir. Ji bo pora portreyê jî min got bila porsor be û porxelek bî. Ji bo rengê porsoriyê jî siyena, sor û zer wan sê rengan bi kar bînim û carinan jî spî tevlî hev bikim. Lê qasî ku ji destê min hat ez rengê spî nexme navê ji ber ku ku spî dikim ew ê zîndîbûyîna wî piçekî winda dibe. Ya rastî ji bo hemû aliyan ve dema tu rengê spî zêde bi kar tînî ew zîndîbûn piçekî qels dibe ji ber wî jî qasî ku ji destê we hat di aliyên rengan û gava hûn rengan tevlihev dikin rengê spî zêde zêde bi kar neynin. Şûna wî hûn dikarin rengên ku hevdu temam dikin wan bi kar bînin ew çêtir dibe. Di porê de jî ji bo rengên girtî min rengê qehweyî û ultramarînê şîn min tevlî hev kir. Ew ê rengê xwe wisa çêtir diyar dike. Hêdî hêdî weneyê me jî xilas dibî çend detay mane. Qasî ku ji destê min hat min xwest ez teknîkên xwe ji we re parve bikim yanî çawa çêdikim lê ez bi taybetî li ser portreyê sekinîm wek detayên din ez zêde li ser nesekinim li ser nerawestiyam. Hêvî dikim ku vîdeo li gorî dilê we çêbûbû û min karibî ji we re çend tiştên xwe zanyariyên xwe parve kiribe ez ê kêfxweş bibim. Heke we vîdeoyê ecibandibe hûn dikarin şîroveyên xwe de bînin ziman û vîdeoyê dikarin parve bikin. Kanala min re jî dikarin abone bibin. Gelek spas dikim. Dema bimîne xêr û xweşî de.